Gera êkê a danana vaksînê koronayê lê dûkê dest pê kir û êkem kes jî karmendên saxlemiyê yên li nexweşxaneyên koronayê ev vaksîne wergirt. از کارمند تندرستی مل مختبر مرکزی امجی افرو کی همی پارێزگە هەندی مە قاستاوێرێ کرد بۆ هاوا ڤاکسین دانانێ و ئەم gelek keyf xweşim ku vaksîn geştiye duhokê. Ez evrokat me verê wek karmendê xesta koronayê çavdiriya çir ez hatî me verê bixwe vaksîn danêm bo selametiya min û selametiya xelkê me û hêvîdarim rejeka vaksînaya zortir bê te hemî xelk bişêt bixwe vaksîn danêt bo selametiya hemî xelkê û înşallah korona de dumahekê de piştî danana vaksînê. Rêveberê giştiyê saxlemiya parêzgeha Dûkê jê ragihan ku piştî danana vaksînê koronayê bû karmendên saxlemiyê dê bû kesên danemir jî hête danan û dê çavdêriya saxlemiya wan kesan hête kirin yên vaksînê werdgirin. 406 kes de mixabin vê vaksîndanê ew jî berehî bi wan evê nexweşxana koronayê kar dikin nexweşxanet me Heropa, Lalav, Zax û Akirê Amêdiyê herêkê bînin ku hêla destpêkî kar diketin beraber nexweşiya korona û pêşwaziya nexweşê koronayê diketin. Piştîngî dihêne evêt emrê wan e 5 bû 6 salê evê kar dikin nexweşxanet me hemî serenserî dihokê ev evîdiyek ev hawayê hatê terxankirin tenha wek rênmaya Wezareta Tenduristiya Iraqê Federal Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê tenha bo nojdar û karmend û fermanberên sexlemî û Wezareta Tenduristî ne. Piştî ku lê çend rojên borî 50,000 qurçên vaksînê gewşînê Herêma Kurdistanê behra parêzgeha Dûkê ji vaksîna koronayê 920 qurcin. Dê du geran bû 406 kesan hête danan û evên tûj bûn bi vayrûsê koronayê piştî borîna 6 mehan dişên vê vaksînê wergirin belê kêmtir bû nahête danan. Jar Mihemed Kursat News Duhok.